بله تماشاوان هجاج بو زانیارین بهتر لسروی مجاره می آنها بچن آلمانیای برز سرباز فرمان بردفکê komîteya amadekar yê çalekiya Kurdên Rojavayê Kurdistanê li Kolinê li gel me ye. Belê birêz dem baş. Dem baş serçava. Di destpêkê de ermanca we ji vê çalakiyê çi ye? Baş. Di destpêkê de spasiya kanala Serçava dikim her wiha spasiya hemû radhandinên Kurdî Kurdistanî dikim got vê mîtînga me vê heyecana me me dengê wê nabîdînin miletê me û her wiha jî miletê dinyayê. Rastî wekû komekî ji ciwanên Kurdên Rojavayê Kurdistanê nava şoreşê dibûn li Almanya gelek ji me ana biçî dikin me got vê kar nabikin ji bo netewî xwe li vê derê jî rûnin. Yekemîn kar mezin mekanî pêşiya xwe em karibin festîvalek mezin em ji bo sedsaliya Saykis Pîko çêkin. Di sedsaliya hanê jî em biyanîkirin ji xelkê Kurd sed salî dimirin Kurdan di sed salî berxwedan kir her wiha serdan çêbûn gelek qurbanî nedan gelek derbeder bûn parçe bû vaka me jî parçe bû gelek pêşên dîbatî jî pêra pêda bûn em dixwazin sed salî Belê birêz hûn wekû komîteya amadekar ya ku hûn ê vê çalakiyê rabin hûn kî ne? Wekû min got em gelek çalakvanên Kurdên Rojava bûn ê Kurdistanê û her wiha mebanî gelek welatparêzên serbixwe û her wiha siyasetdar û çendîra jî kiriye. Bi temamî em Kurdên Rojava ne lê ana têkiliyê me partiyên Kurdê Rojava û her wiha Başûrê Kurdistanê Rojhilat û her wiha Başûrê Bakur jî çêbûne ji bo ku piştgiriya me Belê hûn wekû komîteya amadekar we gelek kes ve xwendî kirine ji bo ku di vê çalakiya we de bejdar bibin. Baş e wê kî amade bibe di vê çalakiyê de eger tu zanyariya bide me? Me gelek berpirsên dewleta Almanî dawet kirine wekû ji me pê xuyanîkirin wê berpirsên bajarê Kolinê bejdar bibin û pêşwaziya xelkê min çî bikin. Her wiha gelek partnerên Ewropî jî û her wiha partiyên Ewropî jî me dawetî vê rojê kirine. Gelek ana kesên me dixwazin herbînin ji gelek welatên din Ewropayê çê dibe. Pêşerojê de yanî dê mehan de xelkê me li Balîsê û li Londonê jî xwe amade bikin ji bo wê derê jî protesto bikin vê roja reş ya bu ser Kurdistanê. Belê birêz we çi amadekarî kirine ji bo li derxistina vê çalakiyê? Berî pênc meha civaka me yekem û wênatî bajara çêbûne ji Afrinê û Dûrên û Kolin û Distidor û Yêsin Hêrnê Bûkum her wiha li Hanoverê li Wolfsburgê li gelek bajarên Almanî kar bêjin bêhtirîn bajarê Almanî komîtê çêbûne komîtê me karê xwe dikin semînara çê dikin xelkê me agahdar şeva çê dikin ji bo em zehmê mezin roja çardê meha Gulanê meha pênca bajarê Kolinê hemû miletê me Kurd her çarparçeyê Kurdistanê ala netewî ala Kurdistanê em hemû miletê cîhanê taybet li Almanya carê Kurdê dixwazin van hemû li Almanya çar parçeyê Kurdistanê Belê gelekî spas birêz Serbaz Ferman berdevkê komîteya amadekar ya çalakiyên Kurdên Rojavayê Kurdistanê got bi awayekî zindî ji Almanyayê li gel me bû gelekî spas.